Di heyama operasyona Tirkiye li dijî Partiya Karkerên Kurdistanê PKK de, Serokê Hevveş Yekeceke Cemil Bayî xiragîhand, ku ew amadene ku şer bi Tirkiye re bidin rawestandin, lê bi mîsogeriya Amerîka. Her wisa li gorî ku rojnameya Daily Telegraph di raporekê de ragihandibû, ku Cemil Bayî piştî ku diyar kiribû ku wî hevdîtin bi Amerîkayê re bidawî kir. Ragihand ku PKK amade ye ku şer li dijî Tirkiyeyê bide rawestandin, lê li ser mercên wê ku ev operasyon bi misûgeriya Amerîka pêk were. Hêjayê bîrxistinê ye ku Cemil Bayîq beriya demekê diyar kir, ku ew bi dizî bi hinberpirsyarên Amerîkî re civiyaye, ku Amerîka ji aliyê xwe ve ev agahî nirast derxist. Piştî ku Tirkiye dest bi operasyona li dijî PKK kir û hejmarek bargehên wê li Herêma Kurdistanê armanc kir, PKK ji aliyê xwe ve dest bi operasyonan li dijî cendirme û hêzên ewlekariyê li Tirkiyeyê kir. Û taniha gelek êriş bi ser bargehên wan ve li gelek deverên Bakurê Kurdistanê ve biriye. Her wisa di heya mavî şerî de hikûmeta Tirkiyê hejmarek navçeyên Bakurê Kurdistanê wekî deverên ewlekariyê ragihandiye û sivîlên hin bajaran jî çekdar kiriye da ku xwe ji PKK parastin bikin. Li gorî hinjêderan ku ji destpêka operasyona Tirkiyê li dijî PKK ve, taniha di encama wê de derdora 309 endamên PKK hatine kuştin û derdora 400 kesên din jî birîndar bûne. Ji aliyekî din ve jî di encama êrişên PKK li ser navendên polîs, leşker û cendirmeyan de, bêtirî 42 polîsên Tirk hatine kuştin û gelek ji wan birîndar bûne. Di heman demê de bêtirî 13 kes ji sivîlan jî di vî şerî de hatine kuştin û bêtirî 106 sivîlên din jî birîndar ketine. Hêjayê bîrxistinê ye ku ji destpêka şerê PKK û Tirkiyê ji beriya 30 salî ve, ku ta sala 2013 birêkeftinekê hate rawestandin û beriya heyvekê dîsa destpê kir, derdora 40,000 kes ji her du aliyan ve hatine kuştin. Partiya AKP ya Girêdayî Erdogan ku wê biryara destpêkirina operasyona li dijî PKK dabû, hewl dide ku beriya hilbijartinên nû tevheviyekê di navbera Kurdên Tirkiyê li aliyekî û HDP û PKK li aliyekî din çê bike û ji gelê Tirkiyê re xuyanî bike ku HDP û PKK bi hev re girêde û wan bi terorê biragihîne, da ku Kurdan ji parlamentoyê dûr bixe û bi tena xwe li ser desthilatdariyê bimîne.